Ji şeşê Hizêranê ve piştî temamkirina xebatên çaksazkirinê, depoyên herêma Kobanê dest bi wergirtina genimê mewsima sala 2025 an 2026 an kir. Depo bi riya sîstemeka nû ya rezervasyona elektronî genim werdigire. Ev di demekê de ye ku cotkar rûbirûyê astengiyên teknîkî û xizmetguzarî yên girêdayî lewazbûna torên peywendiyê û tedbîrên qeydkirinê tên. Cotkaran nerazîbûna xwe li hember hin astengiyan anîn ziman û destnîşan kirin ku tedbîrên wergirtinê bi hevrûkirina salên par re gelekî zehmet in. Ez hîro sal vî îşî tew naecibîn me. Her sal ji wanî çêtir bû, weda ji wanî çêtir bû. Genimê me xwe me kî cepale dikir, me dianî dorê de disekinand ku dora me dihat me boş dikir. Ê niha ji me re munestê çêkirine. Van miletan ne bi munestan zanê û ne ew ê milet nabînî eştonî ye. Yanî milet gî heyirî ye. Vê dibê salê me ku çûyî Em him naheyriyan him jî tişt gê arzan bû. Genim arzan kirine aliyet buha ye ji ber ku mazot pir buha ye yanî. Vê dibe ji me re dorê xwe dikin meselen dibî 25 jî mehê wîne. Heltera 25 jî mehê ma patosa me bi xwe her mizarekî patoseke xwe heye ku li bere sekinî yekê 25 jî mehê palekê û bişînê. Rêveberê Navenda Dapoyên Rofî yên Gundewarê Başûrê Kobanê Newaf Ebdurehman diyar kir ku Proseya wergirtina genim piştî bidawîbûna amadekariyên teknîkî bi awayekî fermî dest pê kir. Lê li herêmê xizmeta bernameya Şamkaş an jî tora Siriyatêl nîne. Me îsal şeş mehê de dest bi kirîna genim kir. Taban berdî me sewa me cahiz kirin filan kirin me dest kirînê kir. Îsal alî ixtelif an senewatê berê. Alî îsal şinonî berê her sal dor misbeq bû dihat retil de disekinî el exleb me werga em pê diçûn. Îsal dor elektronî ye. Elektronî çawa wî mizara nifûsê xwe tîne û şadê di menşe xwe dike me du unsur merg pîş merkezê eyn kirine ba me yanî her merkezekê werga ye teban. Ewna misadeyî Felah dikin ji bo jê re dor misbaq xwe dikin yanî elektronîyan xwe dikin. Tebîî vaya uslûbekî hedarê ye dor misbaq bi elektronîyan lakin neyî munasib e ji bîetê me re. Esbab çi ye? Esbab zanî mûsim berî ya mezin e ê didiyan şebekê sêriya têl li cem e tune. Fe wextê ke jê re dorê xwe dikî muanatê pir dibînê. Tevî ku hilberîna îsal ji genim ji salên par çêtir e, lê cotkar ji ber zehmetiyên teknîkî û kêmbûna buhayan bi hevrûkirina lêçûnên hilberînê re gilîdar in.